Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedanî kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin, ehlen we sehlen. Hevalê Îbrahîmê Koçer qemera ji me re şandiye, em qebûl bikin. Selam aleyküm acem mi? Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Acem mi nasılsın? Başın can sahibi hûn çawan û başın inşallah. Valla acem mi ben e, soğuk hayvanlarına yardım topluyorum. E, çiçek satıyorum. Onlara bakıyorum. Allah'ın canlarına bakıyorum. Ee, iyidir. Güzeldir. Sen nerelisin? Hataylıyım. Hatay Kırıkhan. Ha, ehlen ve sehlen. Sen nerelisin acem mi? Evet. Ben Mardinliyim, Mardin. Baş tacı dayı, baş tacı. Ehlen ve sehlen. Sen nere şey imam mısın emmi? Evet ben imamım. İmamın Allah çok güzel bir şey. Evet. Evet. Biz de soğuk Ben- hayvanlarına bakıyoruz acem mi? Ee, iyidir. Allah hayrini kabul etsin. Güzeldir. Amin Yani acem mi? o hayvanlar da o da candır. Onlara iyilik yapmak o da sevaptır. Ee, Peygamber aleyhissalatu vesselam e, diyor ki sizden önceki ümmetlerden bir e, zinakar bir kadın vardı. Bu olay iki sefer gerçekleşmiş. Bir seferinde zinakar bir kadın, bir seferinde de zinakar bir erkek susuzluktan e, bir e, kuyuya iniyorlar, su içiyor. Bakıyor e, susuz. Bir köpek de o kuyunun etrafında dolaşıyor susuzluktan. Bu kadın diyor ki valla benim çektiğim susuzluk kadar bu köpek de susuzdur. E, o kuyuya iniyor e, ayakkabısından e, ona su getiriyor. Su veriyor. Allahu Teala o mümin kadına yani Müslümandır fakat zinakardır. Evet. Onu o sayede ona su verdi diye Allahu Teala ona hatırına veriyor, onu affediyor. Ben dinledim acem mi? Bir de- Konuştum ben. Ha, Müslüman olma şartıyla. Evet. Bir seferinde diyor ki bir kadın bir kediye e, bir kedi yüzünden cehenneme gitti. Ne yapmıştı? Aynen. O kediyi bir evde kapatmıştı. Ne su yemek verdi ne de dışarıya e, gitmesine izin verdi. O kedi susuzluktan, e, açlıktan öldü. Allahu Teala onu cezası olarak ona yani cehennem verdi. Yani e, hayvan da olsa e, e, ona iyilik yapmak e, sevaptır. Kötülük yapmak, e, zarar vermek, eziyet vermek e, günahtır. Allahu Teala bunu yasaklamıştır. Evet. Evet hocam. Diline sağlık emmi doğru söylüyorsun. Yani biz de ben de onlar için soğuk hayvanlarına yani böyle bir şey yapıyorum. Yani yazımız güzel mi peki? Peki? Yazıyı okudun mu hocam Evet. mı? Fakat Hocam yazıyor. yok la- evet. Fakat şimdi bu vardır. Yani şimdi Evet. insanların içinde bir moda olmuş. Özellikle batı tarafı böyle moda olmuş. Yani çocuk beslemiyorlar. Artık bu Evet. nesil, bu yeni nesil çocuk yetiştirmiyorlar, çocuk beslemiyorlar, çocuk yapmıyorlar, çocukları yok. Fakat köpek, kedi besliyorlar. Yani bir kadının evinde, bir ailenin evinde çocuk yoktur. Karı koca. Bir çocukları yoktur, iki çocukları yoktur. Belki 4-5 tane köpekleri, kedileri vardır. Çocuk beslemedikleri için artık mecbur bir şeyle e, yani şey olmaları gerekir. Yani e, sabırlarını getirmesi için mecburen kediyle köpekle e, yani zamanlarını geçiriyorlar. Yahu tamam kedi de besle, köpek de besle. Fakat ilk önce insan besle. İlk önce yeni nesil yetiştir. İlk önce çocuk doğurun. Peygamber aleyhisselatü vesselam diyor ki evlenin ve çoğalın. Sizin çoğalmasıyla ben iftihar ediyorum kıyamet gününde iftihar edeceğim. Yani en azından Müslüman bir ailenin en az 6-7 tane çocukları olması gerekir. En az 6-7. Ne kadar daha fazlaysa o daha iyidir. Yani bir çocuk, iki çocuk iflastır. Hiç çocuk değildir. En az 6-7 çocuk. Aynen doğrudur hocam. Diline sağlık hocam. Yetiştirmiyor. Gidiyor kedi köpek yetiştiriyor. Yani bu da bir moda olmuş. Evet yani hocam. Bu yanlış bir şeydir. Doğru söylüyorsun. Diline sağlık. Yani ki vel vazaroka mezeni xwe teala vele mezeni bele. Sana bir soru sorabilir miyim? Sor hocam mı? Kelime-i şehadeti bize söyler misin? Kelime-i şehadet. Eşveden la ilahe illallah ve eşveden la Muhammeden abdür Resulullah. Peki manasını da bize söyler misin? Manasını da söyler misin Memoş abi? Şeyin neydi hocam? Unuttum ben. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Doğrudur hocam. Anlaşıldı. Bak şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Peki ilahın manası nedir? İlah. İlah demek kanun koyan. Beni. Ev temaşevani meçhum, meyvani meçhum. Nizam çıma. Bele havale cemil dibe ma ego deyne xud zamanı xud ne de ma günah anna. Bele matlul ganiyi zulmun. Peygamber aleyhissalatu vesselam dibeji gava perivi hebben u derengi bexe deyne xud ne diye de evji zulma. Evji çeşiteki zulma. Ya Xude Teala rızkı zaruka dedi. Çıka zaruk zede bin bereket ji zede. Ya bahsa Aleviya ana xortek derket digaz Alevi ma lilmej netkir rojiya Ramazanê netgirt. Digol ba me rojiya Ramazanê nîna rojî ke din çêdikin ji xwe re. Ya heke tu Müslümanî divê got tu rojiya Ramazanê tu qebûl bikî. Erê. Û heke tu ne Müslümanî ew tiştekî diye. Selamun aleyküm hoca. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kalçağı hoca. Başın canı sami un çaman mişi baş rahatın. Abi خودش ترازی hoca. Ew hoca ew ji bo rojiyê min telefonî dekir. Kerem ke ser çavan. Hoca em dam sibê saet 5 derdikevin heya 8 em çolên hoca. Tu çi He? Tilberpazî. Erê welan berpazî hoca. Ez wê rêjte şexilî. Ha welam Mijar müşkil nay biram. Hoca kam çawa bikin riyekê bidin min ka bigirin. Ya vegat zanê ev paz mecburet wî biçêrêne li çolê newlo. Ev ya mecburiyet. Tu nikarî wî pazî bênî, tu nikarî li malê xwe dî bikê. Meze tê çawa bikê? Tê êvarî niyeta xwe bênê. Tu mecburî niyeta xwe bênê. Tê rabê paşîva xwe sihora xwe paşîva xwe tê bixwê. Erê. Û tê serê bi rojîtî tê ji mal derkeve. Tê herê îş û karê xwe. Tê herê şivantiya xwe li ber pazê xwe di îdî heta saet çenda te îdare kir. Hew îdî qewet û taqeta te hew ma îdî hingî li wê de tê bifitirê. Lê tu nabê wela ji ewil de ka ez niyeta xwe nayênim ez rojî nagirim. De ji xwe siba ez nikarim wilo çênabe. Ya bigire niyeta xwe bêne rojiya xwe bigire de îdî te îdare kir ji xwe tê dewam kir. Te îdare nekir tê li wê de bifitirê. Ya hoca ez diçeme men nabir hoca çünkü saat 5 tu derkeve heya roj germi û roj teyme. Ya welew saatek jî bê. Ya ha vê saetê saet li daha te hew îdare kir bifitira. Ê xoca mera pira wan mera pira wan der genim menim derxê qebûl dibin nabin. Ya ji xwe tê ewil tê mecbûrî tu bigirê. Gote tu welew nîv saet jî bê ya welew nîv saet jî bê tu bimênê tu mecbûrî xwe bicerbênê xwe lê biqelbêna. Xwe lê biqelbêna. De te karîbû tê dewam kê te nikarîbû welew nîv saet welew saetek welew du saet te îdare kir wî dî tê tê bisekinê tê li wê dê bifitirê. Mecbûriya. Mecbûriyan bigirin. Wî dî pişt ra tê haka peyra firseta te çêbû tê qeza bikê. Qeza ra ma tê peyra qeza bikê. Tu nikarê bê ez ê genim bidim xwe jê xilas kim. Ma peyra rojna ma hiç rojekê firseta te çênabe ku tu ca cana qeza bikê. Wala xwe ji wê min bata kir min wala ka em çawa bikin çilo bikin. Erê ne hatê halo bike inşallah. Erê xoca. Tê niyeta tê niyeta xwe bênê. Erê xoca xwedê ya gerem saet daha pez malê pezê birçî bi heyayê varî em rojê bûrin. Ez vayî ser bibim. Na pezê xwe nebe malê. Pezê xwe heta êvarî li ber pezê xwe be. Bê saet çendan û dibine malê. Dîsa li ber pezê xwe be lê got te hew îdare kir bifitra bifitra. Em xoca wala mala wî em şev dare em şev tê malê. Tamam. Serê sibê bi rojîtî derkeva, de êdî nîv saetê te îdare kir, saetekê te îdare kir, du saeta te îdare kir bê çi? Te çiqas îdare kir tê wilo dewam kê û êdî pişt ra tê bifitirê. Tamam xoca, min fehm kir. Erê. Tu ji ku de yî? Tu ji ku de yî? Dêrikê, Dêrikê, Dêrikê. Ser çavan. Careke dî jî tu hatibûyî weşana min. Tu careke dî jî hatibûyî weşana min. Tu careke dî jî hatibûyî weşanê. Wala ev sê der bite cende sê der. Wallah ez nayê hişê min ya ez xweşbîra dikim. Mista gom go min go rokê war nêvanê mista qehrekî şerjekê. Xwedê ji te razî Rojê were. Xwedê ji te razî. Rojê were nêvanê min ka tu divê ez nayê. Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê lê bê. Erê wala xoca. Xwedê xoca em çoya telefonek mo ka bê em çawa bikin. Ê de baş Em bûre heya me kar bê bûre oje bê em kabûr bê yaqin bişkîn. Bigire heya got kar bê. Got hew bifitrê. Tam xoca mala tava bin Xwedê rehdiye te dê. Xwe miqatim. Xwedê ji te razî bê oxir bê Xwedê qewetê bidî. Xwedê ji te razî rehma Xwedê bê. Belê nexêr. Sîstema ku ne îslam bê, layîqiliq bê, demokrasî bê, komûnîzm bê, sosyalîzm bê, qanûnê beşerî hakim bin, di wir de tu nikarî raya xwe û seçima xwe bikî. Lewra divê ku yönetim di nav misilmanan de qanûnê îslamî bin. Şerîeta Allah Teala bê. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. چه نابê؟ Wexta ku zilamekî wextê ku Xuda û Resûlê xwe qerara tiştekî dan, heqê zilamekî misilman û pîrekeke misilman nîne ku îş û karê xwe bi ser û dilê xwe û seçima xwe û tercîha xwe bikin. Erê. Dibê ma heqê zewacê çi ye? Yanî min fêm nekir pirsa te. Yanî mesela jin û mêr. Heqê jin û mêra te dipirsê ev xweha me ya ji Bazîdê. Ew heqê mêr jî stû jinê de heye, heqê jinê jî stû mêr de heye. Dibê ku çi bikin? Her yekî wezîfa xwe pêk bênin. Belê temaşevanekî me. Aleyküm selam ve rahmetullahi berekat. Kurdî? Ana Kurdî. Hel enta Arab? Arabi, Arabi. Min eyne enta? Min eyne min Urfa. أنت من عرفة أيوة أنت من آه وين؟ أنت من تل أبيض ليس من عرفة تسكن في عرفة أنت تسكن في عرفة من وين أورفا؟ أنا من ماردين أنا من ماردين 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 أهلا وسهلا أهلا وسهلا هلا والله هل تعرف الكردي؟ أنا ما بعرف بالكردي أنا أقرأ عربي أنا عربي أصلي عربي أنا كردي وأعرف بالعربي أيضا أيوة ما شاء الله ما شاء الله حجي ضل على خير ضل على خير أهلا وسهلا كل في أمان الله أهلا وسهلا شكرا. Hevalê Murad bê ka mesela zengîn û feqîr dikare bêje yanî çawa mesela feqîr û zengîn e? Ya vêga nizam tu çi dipirsê lê hema me tiştekî derheqê zengînî û feqîrî de me bêjin. Zengînî jî feqîrî jî ew jî bi Allah Teala ye. Sinav û îmtîhanê ye. Yani Xwe Teala carna me bi feqîrî îmtîhane dike û carna jî me bi zengînî îmtîhane dike. Me feqîr dike ka gelo em ê li ser vê feqîriya xwe em ê sebir bikin an na, gelo îda em ê kevine guneha de isyaniya Xwedê bikin an na. Zengîna jî bi zengînî îmtîhane dike ka gelo yê vê zengîniya xwe wê li feqîra mesref bikin yan na, wê heqê wê zikata wê bidin an na, wê bi vê zengîniya xwe quretî û zulmê û tadayiyê wê bikin an na, wê ser xwe ve çin an na, wan îmtîhane dike. Deyîdî bê xwe teala çi da mihov divê ku em çi bikin wê îmtîhanê baş pêk bênin tu zengîn bê wê zengîniya xwe di riya Xwedê de xerc bika û ser xwe ve neça zulmê û tadayiyê quretiyê neka heqê zikata xwe derxe bida û ji feqîra re alîkariyê bika û şikrê wê zengîniya xwe bika şikrê wê çi ya got wî mal û milkê xwe di riya Xwedê de di helalî de tu xerc bike ji helalî qezenc bika û di helaliyê de mesref bika û daheke tu feqîr jî bê Li ser feqîriya xwe şikir bika, sebir bika, di her tiştekî de xêrek heye. Lê vêya me zanibê ku feqîr ê sebirkêş beriya zengîna bi gelekî diçine cenetê. Lewra hîsabê zengîna hengî zehf e. Feqîr tiştekî wanî ne ku hesab zêde bidin. Feqîr beriya zengîna wê bi gelekî wê hene cenetê. Belê. Hevalê İbrahim kerem ke pirsa xwe bike. Belê heqê zewacê çi ye? Mesela heqê mêrik stû jinê de. Heqê mê stû jinê de dibe ku ev pîrek bê izna zilamê xwe tiştekî neke. Dernekeve. Tiştekî ji mala mêrê xwe nedê ti kesî. Tu mazereta wê, filanê wê, nexweşiya wê, heyza wê, adetê wê xwînê tune bê zilamê xwe bi tenê nehêlê wextê ku mazereta wê hebê a di heyza de bê hingî têkiliya cinsî ji xwe heram e, guneh e. Lê wextê ku tune bê ev pîrek red bike, daxwaziya mêrê xwe red bike ev ya guneh e û heqê jinikê jî ew e ku pîrek bi pîreka xwe lê wê, xwarina wê, vexwarina wê, îhtiyacê wê pêk bêne. Belê kerem ke heval. Selam aleyküm hoca. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. İmam mısınız? Belê. Ben de bir sene imamlık yaptım. Ehlen ve sehlen. Tu ji ku de yî? Sêrtlî me. Ha tu Sêrtî ser çavan ehlen ve sehlen. Êdî niha tu çi dikî? Xuda Ez ji Mêrdînê me. Em hatine Vanê em ji xwe digerî. Siba îmamlik sınavı me heye. Ha. Tê bikevê sınavê de. Nereye gidelim? Siz nerelisiniz? Ez ji Mêrdînê me. Mêrdînê Kerboran Xelîla. Güzelmiş. Neyse daha Erê görüşürüz. wala. Erê de haydi oğul bey ser çavan ehne Belê ser çavara hevalê Muhammed Emîn Duman bi xêr hatî Xwedê ji te razî bê. Dibê go ez zikatê bidime birayê xwe ma çê dibe yan çê nabê. Belê birayê te jî feqîr bê dikarê zikata xwe bidê birayê xwe. Erê. Xêra xwe parve bikin gelî temaşevanan. Derzî rojiyê xira nakin. Lê sirûm rojiyê xira dike. Belê hevalê Onur dibe me şikercewsê ne ser çavara. Hevalê İsrafil bima çi işê tel TikTokê heye. Ê del min mêzêne te işê min bibîne bia çi işî dikim. Hevalê İsrafil. Ma te işê min nabînî ma ne tişekî bi dizî dikim. Belê hevalê Batmanî dî sed bima ne haram e TikTokê de ma kam tişekî haram kiriya. Van fenomenê TikTokê hûn dibînin. Milyona taqîpçiyê wan hene û 3000 4000 însan bi hev re wa temaşe dikin û her tiştê fehş û çepal û pîs dibêjin xeberê fehş û pîs dibêjin û bi hezara xelk wa temaşe dikin. Yanî hûn tiştekî ji wan re nabêjin em li vê dirê ayet û hedîsa dibêjin hûn dibê ma ne haram e tilbirî. Temaşevaneke me din hat em qebûl. Aciz. A. Babî Belê kerem. Avarê çekdar. Hûn tiyam jî şiker boranê ser çavaran. Belê demokrasî tiştekî xeyrî îslamî ye. Çima? Mana demokrasiyê hakimiyet ji millet re ye. Yanî millet xwe bi xwe wê qanûn û nîzama çêkê. İslam jî hakimiyetê ji Allah re qebûl kiribe. Înil hukmu illa lillahi. Hakimiyet ne ji ti kesî re illa ji Allah re ye. Heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê, heqê yûnetimê, heqê emirkirin û fermankirinê ji Allah Teala tenê re ne ji ti kesî dî re ye. Hevalê Mêrdîn. Kerem ke heval. Selamun aleyküm hoca. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Başım canı sabi Xudeş tadım hun çawan başım. Sağ hoca Xudeş te razî be. Durum çawayî? Elhamdülillah selametiye xoşiye. Qewet bej were hun zad av didin. Hun dexlê av didin. Erê ola hoca em salma av didin. Belê ev genime newlo. Rast hoca genime. Arê arê hûn tu ji ku derî? Ez ji Mêrdînê im hoca. Ya der ku dere ku da Mêrdînê ye? Qiziltepe. Ji Dêrika Çayê Mazî. Ey ser çavar ehlen ve sehlen. Çavê te neyê ji hoca. Belê arê wala baş e. Me dena te behsa avdaniyê dike. Ana millet hinek millet hal bê gemê avdayî zikata wê ji bîstî yek e. Ev ya nexê. Ev xelet e. Mesela genimê rast e. Genimê avdayî ji bîstî yek e ku bi timamî avdaniya desta bê. Baranê qet lê nekiribê. Ku qet baranê ji binî baranê lê nekiribê hemû bi destê te xwediyê erd ji mesrefa xwe ji kîsî xwe bi taba xwe av dabiyê de Erê. Ew ji bîsta yek serê 20 teneka tenekekê zekat lê dikevê. Lê wextê ku baranê jî behra xwe lê kiribê, baran jî lê hatibê, nîvî baranê nîvî ew kê ew dîsa ji deha yek a, ne ji bîsta yek a. Êdî zehfê millet vê dirê dîqat nakin. Dibê wela me avek da avlê xistiya êna xwe me ji bîsta yekê bidin. Ê mane Xwedê jî baran lê kir. Ma çima te heqê baranê heqê nakî? Baran bariya xoce. Ey baran. Ev genmê ha du bostra bûye hemû ne bi avdaniya te ya. Mesele bi baranê jî hatiye ne wilo. Belkî nihdeh cara baranê lê kiriya. Belkî 20 cara baranê lê kiriya. Erê. Hoca yekî soruya gotî hocaya sorar mısın? Oruç tutarken namaz kılmaz isen orucun kabul oluyor mu? Belê insanekî ku li mêj neke jî Rojî bigire rojiya wî qebûl dibe. Eleqa li mêj û rojiyê pev tune ya. Her yekî bi serê xwe emrek in. Li mêj jî emrê Xuda ya, rojî jî emrê Xwedê ye. Tu kîjan emrî bênê cih, ew stû te rabû, ê got te nekir ew ma stû te da. Rast e xoce. Belê. Hevalê Adil gotiye ma sed pezê te hebe çend zikat lê dikeve? Ji heşt ji 40 pezî heta 120 pezî tê yekê bidê. Yani 40 pezê te jî hebe û heta 120 jî tê yekê bidê. Got êdî bû 121 êdî tê du peza bidê. Ey xoce berê zikatayê te ala nema ji bo çi yê? Min fêm nekir. Berê zikata heywana dida ana nema didin. Hew dîse ê got didin hene ê got nadin hene yanî. Ey mesela xoce ew milê kadrolî zikat lê darî ya na? Nexêr tu dixwazê qedrolî bê kî bê bila bê mala bê ne mala bê memûr. Tê memûr mala jî memûrek a. Evan memûrê got pê 6 milyar pere distênin memûr hemû jî pê 6 milyar pera distênin zikat li wan nakevê. Ey wala xoce ê me distan de çawa be? Ê? Ê me birê distan de çawa bîja? Çê nabê. Wextê ku maaşlî bê ya bes e ma qeyn 5 milyar maaş ne besî wî ye. Ev ê ku ew gundiyê ku zikatê didê min ew gundiyê mesela ez maaşlî ma 5 milyar 5 û nîv 6 milyara distênim. Memûr hemû jî distênin ne mala tenê. Ê gundiyê ku zikatê dê min her heyv 5 milyar nayêne destê wî. Ya Û ê min her 5 milyar dê min destê min. Ez ê pirsek pir ji me tê xoce ez ê ji te re bêjim. Ew mesela Bêjim. Mesela cenabetiyê xoce kes heya ana nizane gusula xwe bistîne xoce. Ya cenabetî zaf rehet e. Tê niyeta xwe bêjê ez bi niyetim cenabetiyê ser xwe rakim. Gote ev niyetanî îdî avê bi xwe de bike tu deverê ziwa bila nemênê hemû dever av pê de biherikê temam cenabetî te ser te rabû. Tiştekî dî nehewcê tu bikê. Ha destmêjgirtin tu bêzê beriya wê ya piştî wê destmêjekê bigirim îdî ew tiştekî dî ya. Tu dixwazê destmêj bigire tu dixwazê destmêj negire. Rast xoce werê. Hoca evî pere ê sanal para heye ê Bitcoin wan Bitcoin. Haram ya na. Ha wala haram e. Yani haram olarak Havalê Yusuf gotiye ma testa testa koronayê imam rojiyê xira nake ya ew tişeka heke dikine bêhvilê de tişekî dikine bêhvila wa de pozê wan de ew ya got têxine bêhvilê de rojiyê xira dibê lê got em ê xwînê jê girin bi xwîngirtinê rojiyê xira nabê bi derziyê rojiyê xira nabê ê ka heval dikarê kelîma şehadetê ji me re bêjê. Ez xoce. Ha. Ez zanim xoce ma çawa nizanim. Ne ne got bê tu nizanî xelet fêm neka. Yanî tu zanê lê ez dixwazim ku temaşevanê me bielimin. Kerem ke dikarê ji me re bêjê bi xêra xwe. Bivêjim yoksa anlama wê ji te bivêjim. Bêje û anlama wê jî mana wê jî bêje. Xoce wele mana wê ji bîra min çû de ez dikarim bivêjim. Bêje deka kelîma şehadetê bêje. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Tamam. Ma îdî mana wê ez bawer dikim bi qelbê xwe ku ji Allah pê ve tu îlahekî heq tune ya û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resulê wî ya. Eşhedü en la ilahe illallah ji Allah pê ve heq îlah tune ne. Yanî îlahtî heqê Allah Teala ya. Mana îlah çi ya? Mana îlah yê ku qanûn û nîzama ser serê me çêkê. Mana îlah yê ku emr û fermana li me bikê. Mana îlah yê ku em îtaet û teslîmiyetê jê re bikin. Ha ev heqê qanûnçêkirinê, heqê emirkirin û fermankirinê, heqê hakimiyetê ji Allah tenê rê ne ji ti kesî dî re ye. Ya Xoca hinek dibê dibê em ji Xwedê bawer nake dibê dinya wî ya lî tune dibê însan dimire wenda dibe. Ew wilo ji xwe re dibêjin bila bawer bikin, bila wilo bawer bikin. Gava êdî mirin ew ê bi çavê xwe bibînin ka mesele çawa ye. Rast Xoca were. Wela Xoca em çawa ji wan dibê jî fêm nakin yanî naxin serê xwe ê were herin. Erê. Erê wela. Dibê ma Ebu Hanzala çawa ye? Temaşevaneke me dipirsê dibê ma Ebu Hanzala çawa ye? Ebu Hanzala baş e. Lê guhdarî bikin. Heqîqeta têne ser ziman. Ti kes va heqîqeta nayêne ser ziman. Ha wela baş e. Ew jî Alparslan Quytul jî Elî Küçük jî baş e qenc e. Belê. Ê tamam heval. Ê tiştekî dî gotibêje heye naxwe em li vê dê xatira bixwazin belkî temaşevan em ê dî werin. Mala te ava û Xwedê qewetê bidê ta. Xwedê ji te razî bi Xoce. Erê. Belê gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja. Belê Alparslan Quytul, Abu Hanzala, Ali Küçük û evana gelekê wilo ev insan ne qenc in baş in. Yani derzî rojiyê xira nakin gelê temaşevana. Heval dibê em xort in, em nikarin bi nefsa xwe me em çi bikin. Ya tu çawa bikî xwe dûrî xwe dûrî zinayê bike. Xwe dûrî tiştê ku şehweta te bike hereketê de xwe dûrî wa bike. Bi keçika re nerabe nenûre. Wate got tu bi keçika re rabe û rûnê. Tu telefonê de tu rût û tazî fehş û çepela tu mêzênê û tu bi keçika re xeber bidê helbet wê şehweta te tehrîk bibê. Rojî bigire. Xwe dûrî tiştê xirab bike. Bi qenca re rabe û rûne. Xwe bi zikrê Xwedê bi taet û îbadet ve meşxûl bike. Wê ev tiştê xirab wê ser aqilê te herin. Ê wextê ku her tim tu di nav wa de bê û tu bi telefonê tu bi keçika re xeber dê û tu bi wan re diyalogê bikê û tu li wan mêzênê ê wê çi bê? Wê şehweta te kê hereketê de. Ez ji gundê Kerboranê Xelîlayê me. Aleyküm selam. Nexêr. Nexêr, te eleqa Ebu Hanzala bi IŞİDê ve tune ye. Virra dikin, derewa dikin. Ya Xwedê evan profesor îlahiyatçî ne meşhûr in li ser televîzyonê ne bi milyona takîpçiyê wan hene. Ew heqîqeta nayêne ser ziman. Ew Bel'em in. Bel'em ew alimê ku heqîqeta diveşêrê. Li gorî hesabê hinek kesa Waaz û nesîheta dikin. Ê ku heqîqeta têne ser ziman wek Alparslan Quytul wek Abu Hanzala her tim di heps û zîndana de ne. Avana heqîqeta têne ser ziman. Ev ê dinê diçêrin. Ew ji xwe re çêriyê dikin. Yê ku şeker hesta nexweşiya şekir pê re hebe ya ku pê re hesiz bê bila negirê. Yanî va gelek kê ku em wan nas dikin nexweşiya şekir bi wan re heye û pane digirin yanî. Êdî heger giran bê heger giran bê nexweşî wî bêşênê bila negirê û heger nêşênê bila bigirê. Belê ser çavara xwe merivayê ji Kerboranê ji gundê Dêrişkê ser çavara ehlen we sehlen. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Divê tu ji TikTokê para qezenc dikê ma ne heram e, ne xêr. Ma min nexwestiya, ne got bê bişênin, bişênin. Ez parsektiyê nakim. Û li vê dê tiştekî fehş û çepal û pîs, bêedebî, bêheyayî jî nabêjim weke wa fenomenê TikTokê. Tiştê fehş û çepal dimêzênin û dibêjin û bi hezara, 5000, 20,000 însan bi hev re li wa temaşe dikin. Erê. Ji İsviçreyê ser çavar ehlen we sehlen hevalê Ersîn Keremka. Qemera ji min re bişêne ez te qebûl bikim heval. Lê bawer ke temaşevanê te yanî taqîbçiyê te ku hezar çênebû bin tu nikarî canî yayîna xwe vekî. Hevalê Ersîn ji İsviçreyê temaşevanê te ku hezar çênebû bin. Hevalê Dibê hevalê Celal dibê gurçika min e tenê heye ma rojî li min dikeve yan na. Ez karim bigirim an ne. Ya heke tu pê re hesiz bibê bi rojiyê tehlûke hebê tu zanim êdî gurçika te wê zerarê bibîne rojî negira. Lê wextê got tu zerarê nebînê rojiya xwe dewam ke yanî. Îdê ew dimênê li ser te. Bitcoin heram a gelê temaşevan ew jî texlîtekî qumarê ye. Yanî vêga dizanê Mo li hemû kesî guhdarî bikê. Yê ku zidî hebin cana li wa jî cana li wa jî guhdarî bikê. Yek teref tenê her tim li însanekî tenê mo guhdarî nekê. Mo li gelek însana guhdarî bikê. Êdî moyê rastî û nerastî wa bidê ber hev. Kerem. Hevalê ma tu bixêr hatî. Mazîn Cemê Samê heval tu bixêr hatî. Xwedê ser radê bila Abdullah bê tu ku de ye tu çer dike. Hala başîn can Samê heval tê min dibînî ez ê li TikTokê ma. La Abdullah bê tu milet te re hew tu ezab bike wekê dê dev jê berde. Erê wala îşê min ev a. Ma ne daîm tu li ber pezî nelo. Her tim tu li ber pezê xwe yî. Îş û karê te ev a. Hinek li sanayiyê ne, hinek herekî li îş û karekî ne. Ê min jî îş û karê min ev a. Wiha min înterneta min hebe. İşê te karê te ew zaten. Erê. İnşallah takipçiyê te zêde bû be. Ha baş e. Hevalê Bawer dibêje ez her me textorê dinana ma rojiya min ê xirabê an na. Ya go xwîn go dinanê te hilkê û xwîn herê qirka te rojî xira dibê. Lê go neçê qirka te ne hilkê xwîn derbasî qirkê nebê rojiya te xira nabê hevalê Bawer. Erê. Lav dilabê min mugala bê tu çerkê tu tu ku de yê ber wanî sek ser ser. Ava ez malem, ez ê malem, ez ê rûniştî me û ez ê ser TikTokê me. Ava tê min dibînê. Lale İzzet xweş ma Abdullah abi tu melek tu ada lata dike. Xwezî xwezî ez çolê bama û weke te pozê min hebane min ê li ber poz jî canî yên kirbana. Lale Abdullah abi ber pez xweş hinkî çêre tune ye. Wa de xwe Teala çêriyê bide inşallah. İnşallah isa baran tune. Te dest li mêjê kir. La Abdullah abi ez hindikan ma yani ez ana ka dest Kur'anê bikim vê vê meha roziyê de ez ê xitmekê bixwîn sibana diya xwe bavê xwe. Û li mêj bike li mêja xwe bike. Hevalê Huseyîn ji Kefrê Hevalê Huseyîn ji Kefrê gotiya ez 15 roj in ez bi vê nexweşiyê ketime xwe Teala şîfayê selametiyê ji te re bişên wela min pê nizanîbû. Xwe Teala cezayê te bi xêr binivîsênê û kê kefaretê guneh inşallah û şîfayeke bilez ji te re bişên hevalên Huseyîn. Ez pê nehesiyam. Birayê me re nikane bi rojê roja ewlî me nika bigire. Te me re bedena me re zirar bi. Tu me re kane be kefaretê wî jî bide. Ya wextê ku tu nexweş bê, nexweş kal û pîr bê, însanekî îxtiyar bê, nexweş bê, nexweşîke giran bê, bila rojî negirê. Lê weke te, yanî însanê weke te saxlem e, xort in, ewana wê bigirin. Mecbûr in. Navê dişê min saxlem e, bila dişê min ana saxlem were yê. Wekî din ez vîya wê din dibêjim. Nizanim. Her kes bi xwe zane. Ya wate got karibê bigire tê girê. Ya tî saxlemî li ku da ta nexweşa? Ne na na ne kefîr ez nagrim. Kefîr re ma çima ez ê kefîr bixwim? Belê. De xwe tala şîfayê selametiyê ji te re bişînin inşallah. Selam selam wala te zêde rehsi kir tu wada millet da dike ber ana xwe te rehsi dike. Mêja xwe bike. Li mêjê dest pê bike, mêja xwe bike. Abdullah abi inşallah Xwedê çîkê bide em nemire inşallah em ê bike heta em bimire jî em ê bike dîsa îşê Xwedê nebe Tamam. qedera çi Xwedê nivîsa em ê ya bibîne. Baş e. Ez ê yanî wala min gotî ez ê dest wê bikim. Ez ê Qur'ana xwe Tamam. bixwînim. Ez ne sosyal medya jî berdim. Ya tiştê qenc tu guhdarî bike tişt nabê. Wate got tiştê qenc û baş guhdarî neke dev jê berda. Ez ê dest ber ma bila Abdullah abi ez kes wetê dine pîrekê pîs tê denin. Elê de lawkê xwe keçik tê deyê. Xwedê ê fehş û çepel tê de zehf in. Abdullah abi îca tek sorek min ê dîşte heye ez ê îca te rehsiz nakim. Bêjim. Ez û di însan vay belkî du sal em hevdu re napeyve ez û di însanê mezin haş wa dora 50 salî wan in. Em hev re napeyve. Guneş mir tê ya ji wan re tê hêliyê wan de ez pêr napeyvim ne kêfiye pêr napeyvim. Çima zulm û neheqî li te dike? Ya min tiştek nekiribû got tewa tişta kiriye ber wan min goya pêr napeyvim. Na wala guneha Müslüman dibe ku jev xeydî nemênê Müslüman jev nexeydin. Wala Abdullah bê yanê terefê wan de zê xeydê min got ez heta sax bije pêr napeyvim tê heta ez sax Na pêre xeber da pêre xeber da pêre xeber bida. Ya guneh ji min re tê. Guneh ji te re jî tê. Wala Abdullah bê te ez pir teşekur dikim. Haydi oxir bê ser çavara ehlen we sehlen. Abdullah bê ez emanetê Xwedê bike tu îsê te lazimiyê te tune yê. Na estağfurullah Xwedê ji te razî bin. Abdullah bê ez emanetê Xwedê bi Xwedê resiyê te de. Xwedê ji te razî bin. Erê erê gelî temaşevana gelî temaşevanan pirsê û mêzin. Yek dibê ez jî zaf bêqewet im, ez jî nexweş im bêqewet im taqet û qeweta min tune ye ma ez rojî negirim çê dibê. Ez dixwazim bigirim lê nikarim. Ya wextê ku tu nikaribê negire. Belê gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja hûn tev de bi xêr hatin ehlen we sehlen. Amca merhaba. Merhaba ehlen we sehlen. Lao xalê min Xwedê bidê te lao. Tabi daş bil rekilla. Ka ka xwe insan. Müsaade bikam. He. Çawan başın. Em başim Xwedê ji te razî be çawa yî? Ji ku de yî? Ez dalînî me. Ser çavar ehlen we sehlen. Meze heval. He. Yani gomo çû malekê, çû mêvandarîkê, yani xweşik. Ew çi ye tu dibexwî? Şeraba bîre ye. Tu Muslimanî yan tu ne Muslimanî? Na ez Suryanî me. E tamam wextê got tu Suryanî bê ez tiştekî ji te re nabêjim yanî nabê çima tu dibexwê. Wexta got tu ne Musliman bê ê ne Musliman bê vexwê wê vexwê yanî lê got tu Musliman ba divê got te nevexwaribana. Belê ka çawa yî tu baş î înşallah. Baş im. E vêga em Musliman îmana me bi hemû pêxemberê Allah Teala heye. Em mecbûr in îman û baweriyê bi Îsa pêxember jî bênin, bi Mûsa pêxember jî, bi Dawûd jî, bi Silêman jî, bi Zekeriya jî, bi Yahya, bi hemû pêxembera. Em ti ferq û cudatiyê nakin navbera pêxembera de. Ev nake çîka ne içkiya ev me mêzê ne tê jê fêm bike. Nizanim çi ye. Ev yaxa yaxa amca yaxa ne şerab ev yaxa. Tu çima yaxê dibixwî? Yaxa çi ye? Ev yaxa ji bo qirikê zehf qenca. Wallah billah yaxa mêzê ez jî misliman im ha min nekir. Tu musliman yan tu ne musliman î? Wallah ez misliman im elhamdulillah şükür yanî ji dana Xwedê. Ê ka guhê xwe bide min. Mêzena însanêk guhê xwe bide min. Hamca. Tamam guhê xwe bide min. Însanekî musliman bi heneka jî bê bê ez ne musliman im, ez fillah im, ez yehûdî me, ez êzîdî me, ez mecûsî me. Ew însan ji dîn derdikeve. Bi heneka jî bê. Êdî te nizanîbû. Tobe bike, kelîma xwe şehadetê bêne, tekrar bike. Carekê dî vê henekê neke. Henekeke din ev henek çênabe. Tamam. Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Yani carekê dî va henekê wilo neke. Tamam. Abi ez dixwazim tiştekî ji te re bêjim. Bêjim. Ya mesela maliyê me heme rojî digirin. Ê min mesela ez rojî nagirim ne ku ez nexweş im yanî nexweşiya min nîne ama ji min nayê ku ez rojî bigirim. Ev çawa ye yanî? Yanî çawa ji te nayê? Yanî tu nikarî bi çilo ji te nayê? Mane min fêm nekir. Yaw yanî mesela halo ez li mêş nakim, ez rojî nagirim. Mesela halo ez karim li mêş dikim ama rojî ez nikarim bigirim. Yanî ji min nayê wilo. Tu mecbûrî bigirî. Ê naxwe ji min go. Bila in ana gava zamanê eskeriya te hat. Dewlet ka bisekina. Gava zamanê eskeriya te hat dewlet bê were eskeriyê. Ji dewletê re bêje wela ji min nayê ez werim eskeriya te bikim. Ez ji min nayê ez nikarim ez xeyre nakim. Dewlet wê ji te qebûl bike. Dewlet nabe tu mecbûrî werî. Ê Rebbê alemê jî Ha mesela ana tu yaxê dixwî ew yax tu bê deqena qirkan baş bê ew yax yaxa kê ya kê çêkiriye Xwedê Teala çêkiriya. Ew qirik ew dest ew çav ew gih ew ziman ew qelb mîde kê daye te Allah Teala daye te Xwedê Teala ew qe nimet dana tu ava Xwedê divexwê tu oksîjena Xwedê tu dê û distênê vîtamîn û sêv û pirteqal û nimetê Xwedê Teala tu dixwê û îdî Xwedê Teala dibê ka rojî bigire li mêj bike tu dê welay ji min nayê ez nikarim ev ya heram e gunah e. Li hember Xwedê Teala tu nikarî vî tiştî bikî. Tu mecbûrî rojî bigirî, tu mecbûrî li mêj bikî. Heke tu misliman bê, tu mecbûrî bikî. Ma qey zehf zehmet e, nexêr? Na zehmetbûnayê nîne. Divê ku tu li mêj bikî, tu rojî bigirî. Xwe ji tiştê heram xwe dûr bikî. Erê. Ê çima êdî te te çima wilo destê xwe te herimandiye, te boyax moyax lê kiriye? Ev nake li Almanya wilo ye xalo. Ina guneha ew dewme ew neqşik û meqşik heram e guneha xwezî te wilo çênekiribana. Ma niha tî li Almanyayê. Ev a ez li Almanya me li Berlînê dirû. Min got hine jî bê ji zilama re hine li destê xwe bidin heram e. Ha hine li pora xwe bidê ne heram e, hina zer, hina sor li pora xwe bidê ne heram e, lê destê xwe hine bikê guneh e. Xalo ev nakê hine ya me wê herê wê çar rodî wê herê. Ne dîsa guneha te xwe weke keçika lê kiriya. Te xwe weke keçika lê kiriye heram e guneh e. Belê. Ka kelîma şehadetê dikare ji me re bêje kelîma şehadetê. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdur ve resuluh. Aferin. Mana wê jî dikare ji me re bêje mana wê. Yani mana çawa mesela? Mana kelîma şehadetê mana eşhedü en la ilahe illallah çi ye? Em Müslümanın yani elhamdülillah Müslümanın. No mana wê ne ewa. Mezenem. Xwedê yek. Eşhedü Erê Xwedê yek e lê di wir de ne wê dibêjê. Ez ê ji te re bêjim. Eşhedû ez bi qelbê xwe bawer dikim û bi zimanê xwe îqrar dikim ku ji Allah pê ve tu îlahekî heq tune ye, nîne. Yanî îlahekî bi tenê heye ê heq ew jî Allah e. Heqê îlahtiyê ji Allah tenê re ye. Û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye. Mana Mana îlah çi ye mana îlah? Îlah yê ku emr û fermana li me bike û qanûn û nîzama ser serê me çêke. Yanî heqê hakimiyetê, heqê yonetimê, heqê qanûnçêkirinê, heqê yasamayê ji Allah tenê re ye. Ji Allah pê ve heqê kesî nîne ku emr û fermana li me bike. Ji Allah pê ve heqê kesî nîne ku qanûn û nîzama ser serê me çêke. Em ji Allah pê ve qanûn û nîzamê kesî re îtaetê nakin. Ha mana wê ev a. Û dîsa bawer kim ku Muhammed Resulê wî ya. Saet xweş rehma Xwedê li dê û bavê te bê. Ê te jî de baş e te naxwe bi xatirê te Xwedê rehetiyê bidê. Me taqîb bike, me bişopêne. Ya tamam. Ich heißt du du der den Stand du der wir wir haben du schon ja ba. Komm. Haydi oğur bê. Oğur bê xalo. Erê aleyküm selam benîşt ma guneha an na. Ya benîşt ne guneha. Lê bi rojiyê de tu bezê bi rojî tu bezê benîşt bicûm ew şekrê wê tama wê diçe qirka te de rojî xirab bê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja bi xêra xwe parve bikin û qenala me YouTubeê gelê temaşevana qenala me YouTubeê heye lê bibin abone. YouTube qenala me Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Li qenala me YouTubeê bi xêra xwe bibin abone û vîdeoyê we parve bikin ji hevalê xwe re bişênin û qenala me Facebookê jî heye Facebook Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Nê temaşevan li pirsê û dimêzînim. Belê hevalê Huseyîn dibê malakî nû di TikTokê de heye navê Mesûda em wî nedîtiye nizanim dibê weazê wî xweşik in Mesûd. Baş ama kî weaza bike Xwedê jê razî bê. Hevalê Silêman behsa nexweşîkê dike egzama. Egzama nizam çi nexweşî ye. Ma duakek ji wê heye an nîne ez nizanim. Yanî ya çi nexweşî bê be ya Rabbî min şîfa bike şîfayê ji min re bişêne. Dibê li Batmanê baran nayê. Wala li vî welatê me jî îsal zaf baran nehat. Xwedê Teala baranê şiliyê bereketê ji me re teba re înşallah bişênê. Dibê got moyî cenabet bê, moyî çawa xwe tahir bike. Tê niyeta xwe bênê ez bi niyetim cenabetiyê ser xwe rakim û tê avê bi xwe de bike temam. Belê hevalê Berat faiz heram a. Hevalê Şukrî Peyman gotiye silav heşte dişêne me çawan in merheba ez her tim li te guhdarî dikim. Me biya dua dikim ez taqîbçiyê te me Xwedê ji te razî bê Xwedê te alîkarê te bê. Wala ez mana xewna nizanim. Ev Bitcoin jî heram e gelê temaşevanan. Belê Asmîn Zeyneb gotiye min bêne weşana zindî ser çava kerem kin qemerê bişênim. Asmîn Zeynep ka takipçiyê te hezar hene. Asmîn Zeynep. Kerem ka canlı yayına xwe veka. Belê heval kerem kam. Merhaba. Merhaba ahlen ve sahlen. شلونك؟ Kerem kam. Tişku dey. Neredesin? Ez Mêrdînê me tişku dey. Ma dişi qolelo. Tişku direy. De xeber da ma te zimanê xwe xwariya. Tazmanım bir vardır az Urfalo. Erê nemo nizanê qemere dişêna em nizanin ne çawan û çilo nin. Gavan mêzên xeber nadin em ê wa babijin. Pîreka bi hemle karê rojî negirê. Pîreka ku şîr bidê zaroka xwe dikarê rojî negirê. Piştre wê qeza jî bikin wê kefaretê rojiya xwe jî bidin. Belê. Bi rojî mo dinanê xwe firçe bikê ma çawa ye. Rojî xirat bê li wira ew macûn kefa wê te'ma wê îleh derbasî qirikê dibê. Ez perê xwe bidime hineka û perê min bişuxulênin ma çawa ye. Çê dibê lê wextê bêje bê ji wê karê hilqasî behra min hilqasî ya te. Mesela duwe min yeke te yan yeke min duwe te yan nîvî min nîvî te. Kara ku jê hat ha bû şiklî min bazara xwe bikin helal e. Belê çixare heram e. Vexwarina çixarê zirarê dê bedena însanî heram e. Belê faîz heram e ku moj van qey faîzê bistênê. Ya pênc sal in kalê min î nexweş e ma bila çi bike. Ya însanê kal û pîr ê nexweş karê rojî negirê. Bila rojî negirê û kefaretê rojiya xwe bila bidin. Belê PUBG PUBG heram e. Wala zamanê xwe tevî wirde wê de tiştê keleva jî pûç derbas dikin heram e. Nexêr hevalê Ehmed çixare heram e guneh ne mekruh e. Kerem ka Gelê temaşevan em ê navberekê bidinê de. Ya mala jî bixwin kî jî bixwî çixare heram e. Ya fitra fitrê Remezanê em ê bi 25 milyona kêmtir nede. Gelê temaşevana bi xatirê wa me naberekê bidinê da me înşallah qedereke dî em ê dî sewerin. Mala we tev nava Xwedê xêra we qebûl kê min di xêr xweşê de selamu aleykum ve rahmetullahi ve rahmetullahi ve berekatuhu.